Li şeva eyniya borî an ku li demjimêr 11 şev polîsên qeza Şêxan hatine agehdarkirin ev hebûna rîdaneka şerî di navbera du binemala de li senterê nahiya Kelekçî. Demildest polîs geştine cihê rîdanê diyar bû ku sera kêşeka civakî du kes hatine kuştin ku du hevjînên êk bûyne ji yê jinê 40 sal bûyne û yê zalamî 50 sal bûyne. Wekî me amaje pê kirî pênc tometbar demildest hatibûne destserkirin lê fermana girtinê bo pênc tometbarên dî derçûbû ku ew jî bikuj bûyne, revîne, sê çûyne parêzgeha Mîsil û her wisa duyên dî hatine senterê bajêrê Duhokê. Sebaret tawana duwê şivêdî li demê fitarê ku demjimêr 7:30 bû polîsên me li qeza Şêxan hatin agehdarkirin ku rîdaneka şerî li gundê Taqherb rû daye û di vî şerî de sê kes hatine birîndarkirin û her wisa kesek jî an ku gencekî 40 salî jî hatiye kuştin. Ekser polîs demildest geştine cihê rîdanê. Piştî polîsên Şêxan geştine cihê rîdanê ev kesê ev tawane encam dayî an ku bikuş ku gencekî 25 salî bû ji layê polîsan ve hate destserkirin û 11 kesên dî ku pişikdarî ed evî şerî de kiribû her 11 hatine destserkirin û ku gel bikujî bine 12 kes hemî hatine destserkirin. Hejî gotine ku ev rîdanan ku ev kêşe û ev şere û ev kuştine sera kêşeyeka eşayîrî bû di navbera van binemala de.